Xwîşk û birayên ezîz û delal, silava Xwedê û rehmeta wî, bereketa wî ser hewe bê. Îro em dîsa bi xezeleke Seydayê Cizîrî bi we re ne. Dîsa ji nû bê xale dil. Saqî werîn cama zucac. Miştaqê xemra ale dil. Lê xweşî anibit mîzac. Saqî ku dê mehweş bitin. Ka gul ji şêva reş bitin. Qerqef bila ateş bitin. Em dê bi wê dilkên îlac. Da em bi wê dilhey bikin, pêsîne dax û key bikin, sed menzilan pê tey bikin, ew dê di seyrê kit rewac. Bê nûr û narê muhbetê, bê nexş û sun'ê qudretê. Naçîn meqamê wesletê, nûrun lena we leyl û dac. Ev narê sîqala dil e, daîm li wê qala dil e, newrûz û sersala dil e, wextê hilêtin ew sîrac. Heta bi nûra badeyê rengîn nekîn seccadeyê, dûrî ji wê şehzadeyê durdaneya gerden ji ac. Durdaneya gerden bilûr, reyhan li ser werdên dicûr. Hey hey bi mestî têne dûr, xala li nik ferqê bi tac. Mihra te pir ebter kirîn, xalan ji ber biskan derîn. Zulfa muselsel emberîn, çîn çîn ji çînê tête bac. Tenha ne Kurdistan didin, Şîraz û Yeng û Wan didin, her yek li ser çehvan didin, ji Esfehan têtin xerac. Çehvên belek, qewsên helek, çerx û felek, xalib melek, fî hubbiha umrî delek, wel hubbu yecrî fî ucac. Şahid hezar reng xemilîn, reqs û sema pê kemilîn, îro mela em sed dilîn, Saqî werîn cama zicac, dîsa jin û bê hal e dil. Bê hal nexweşê zêde di kurdî de bê hal e, nexweşekî bê hal e. Dîsa jin û bê hal e dil. Yanî ji ber yan û hû jî dîsa dil bê hal bibû, dîsa ji nû ve bê hal e dil. Saqî yanî ey meyger, ew ê meyê digerînê, saqî werîn bîne, çi bîne? Cam û zicoc, qedeh û şîşe. Cam qedeh e, zicoc şîşe ye. Wê cam û şîşê bîne. Miştaqê xemra al e dil. Miştaq e, yanî daxwazkerê wê xemra, wê meya al, al sor e tirkîye de. Miştaqê xemra sor e. Lê bi şertê ku xweşî bid mîzac. Lê xweşî anî bid mîzac, baş tekil hev kiribe bi wî şertî. Saqî ku dê mehweş bidin. Saqî ew meger ku dêmê wê mehweş bidin, wek heyivê bid, wek mehê bid. Meh heyive, weş wek. Meh weş wek heyivê bidin. Kogul ji şêva reş bidin. Kogul ew pirça ser eniyê welê reş bi wek şeva reş bi. Kokul, kogul ji şêva reş bidin. Qerqef dîsa ew jî navê meyê ye. Qerqef bila ateş bidin. Hingê bila mey wek agir bi Em dê bi wê dilkin îlac, em ê dilê xwe bi wê meyê derman bikin, îlac bikin. Da em bi wê dil hey bikin, da em bi wê meyê dilê xwe sax bikin, hey bikin. Pê sîne dax û key bikin. Em sîna xwe, singê xwe yanî qelbê xwe pê key bikin yanî bikewînîn. Sed menzilan pê tey bikin, sed menzilan, sed qonaxên manewî di seyr û silûkê de em pê tey bikin, biborînîn, derbas bikin. Ew dê seyrêk di rewac, ew yanî ew mey dê seyra me, seyra silûka me, çûna me ya manewî bikit rewac, meqbûl bikit. Wê dînamîzma me zêde bikit. Bê nûr û narê muhbetê. Muhbetê de hem nûr heye hem nar heye, agir heye. Bê nûr û narê muhbetê, bê nexş û sun'ê qudretê, bê wan nexş û sun'etên ser rûyên dildarê yên qudretê, yên Qur'ana çêkirîn. Bê wan naçîn meqamê wesletê, em nagihîn wî meqamê wesletê pevgihana dilberê, dildarê. Nûrun lena welleylu daş, ev nûr e ji me re jî şeva tarî ye, daş tarî ye, leyl şev e. Ev narê sîqala dil e. Ev agirê sîqala dil e. Yanî cîlaya dilî ye. Dilî paqij dike ji nexweşiyê wê. Daîm li wê qala dil e. Qal kelîmeke kurdî ye yanî bûyî dengê bilind tê gotin. Dewamlî dengê wê ser wê ye. Newroz û sersala dil e. Wextê hilê tin ew sirac, ew agir dema pê ket, hingê dibe Newroz û sersala dil, yanî xweşiya dil. Heta bi nûra badeyê rengîn nekîn secadeyê. Heta tu secada xwe bi nûra badeyê rengîn nekî, renglî nekî, dûrî ji wê şehzadeyê, Tu ji wê şehzadeyê yanî wê keça şahan dûr î. Ew kîjan e durdaneya gerden ji aç, durdane liba durê. Liba durê ew gerden ji aç. Aç, aç ya fîlî ye. Yanî didanê fîlî ye. Gerdena dildarê wek didanê fîlî ye. Durdaneya gerden bilûr, ew durdaneya, ew liba durê ya gerdena wê şîşe. Reyhan li ser werdên dicûr. Reyhan yanî behsa zilfên reş dike. Werdên dicûr, cûr memleket ke gulên wê meşhûr in. Werdên dicûr, li ser werdên dicûr, yanî ew reyhan, ew zilfên reş li ser wî rêyên sûr wek gulên cûrê. Xala hey hey bi mestî têne dûr. Dûra kî dê? Dûra xala li nik ferqê bi tac. Hemî tê cem wê xalê, ew xala li nik ferq, ferq nava serî ye, ew nav ew serê tac ser de heyî. Mihra te pir ebter kirîn, mihra te, hubba te, evîna te em ebter kirîn, em bêbereket kirîn. Xalan ji ber biskan derîn, wan xalên riyê xwe ji ber biskan derêxe. Zulfa muselsel emberîn, ew zulfa dilberê ewa muselsel yanî ya zincîrkirî emberîn ya bêhna emberê jê tê, çîn çîn ji çînê tête boç yanî çîn çîn dewamlî her demê ji çînê ji welatê çînê tête boç vergî tê jê re. Tenha ne Kurdistan didin wê bocê ne ku Kurdistan tenê didin. Şîroz û Yeng û Wan didin ev sê bajar in. Şîroz bajarê Îranê ye, Yeng memleket ke ew jî Wan welatê me ye Wanê ye. Ev jî didine. Her yek li ser çehvan didin ne ku dorê zorê xurtî didin bi dilxwaz didin. Her yek li ser çehvan didin ji Espehan, ji Îsfahanê ya Îranê têtin xeroc. Çehvên belek, qewsên helek, çerx û felek, xalib melek, fî hubbiha umrî delek, wel hubbu yecrî fî ucac. Çehvên belek, ew çavên belek. Û qewsên helek, ew qewsên ew birhên kevanî, wek kevanê. Çerx û felek, ew çerxa govendê ya semayê ya wek feleka ezmûna digerê. Xalib melek, melek lê hazir dibin. Di wê de fî hubbiha, di hubba wê de umrî, umrê min delek winda bû çû hebî xilas bû. Wel hubbu yecrî fî ucaş, ev adet ke heçike hubbe di ucacê de diborê derbas dibe. Şahid hezar reng xemilîn, şahid dilber in. Dilber bi hezar rengan xwe xemilandin. Reqs û sema pê kemilîn. Piştî xemilîn reqs û sema govenda işqê jî pê wê kemilî. Îro mela em sed dilîn, batkê xwe bijî îro mela em sed dilîn tereduda me heye. Em nizanin dilbera me memnûn e em bikevin vê reqsê yan na. Ser vê çendê em teredudê de ne. Saqî werîn cama zicac. Saqî ey meyir werîne bîne cama zicac. Bi vî awayî em guhên dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.